Li wargehê parêzeran li bajarê Kobanê û bi beşdarbûna hejmarek ji rewşenbîr, nûnerên partiyan, çalakvan û civaka sivîl, semînerek hat lidarxistin ji aliyê parêzer û çalakvan Fewzî Elî. Semîner bi navnîşana gunehkariyên şer dijî mirovetiyê. Semînerê dest pê kir bi sekinandina kiliyek bê deng li ser giyanên pekrewanan. جرائم حرب ضد الإنسانية ومحاكمة هانا دولي مختص هيك مجرمين محاكمات كي وإسقاطه بمحاكمانا ووضع السوري يعني وضع النظام السوري محكمة جرى ملائم وجرائمانا محاكمة. Piştî ku birêz Mistefa Smaîl bi xêrhatina beşdara kir, çalakvan Fewzî axift li ser dîroka Dadgeha Dada Navdewletî û mercên ku yek lê were dadgehkirin. Wî tekez kir û got, Ta ku dozek bigihe vê dadgehê, wê gelek zehmetiya bibîne ji ber ku kiryarek jê re dibe ji encîmana asayî ya navdewletî. Hemî vê muhadareyê di piştî mehê ew ê de 11 û 12 de vaye fisat dibe tarîx îlan alemî li hiqûq li însan. Hemî vê em rekez dikin ke tecemû muhamî li ser va qedayê ew ê întîhakata vana gişkî mualacatê xwe muhakim xwe fîme ba'd bi mehkemet cînayet duwelî de têne girêdan. Li Sûriyê bizzat ceraîmê ku çê dibin, ceraîm îbadê çê dibin, ceraîm întihakat hiqûq însan çê dibin, siyaset erd mehruqa tê meşandin, li unf ew cerîme munezeme kafet enwa ceraîm di mustelahatê qanûnî de hene, gişkî hîro li Sûriyê dimeşin. Piştre xebat da ser gunehkariyên rejîma Sûrî ya ku dikeve derheqê gelê Sûrî yê sivîl. Her wiha Elî tekez kir û got, Kesên ku gunehkariyan dikin ew jî bêhtirî neh kesan e, lê ev dadgeh bêhtirî neh kesan napejirîne. Ji ber wê jî wî doza dadgehên taybet kir di hindir Sûrî de, wek dadgeha ku hat damezrandin ji bo kuştina Refîq El Herîrî. Cîhan Elî, Bernama Ark, Kobanê.